Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Temaşevanê hêja selam û rehmet û bereketa xwe dirasê ve teveka be hemş Xuda re carekî dî ser ekran Rehber TV em bûn mêvanê mala we. Seydayê me leme di huzura we hazir e Seyda hûn bi xêr hatin. Xêra Xwedê li we be Xuda ji we razî be înşallah. Ecma'in. Temaşevanê hêja pirsê xwe ser rêya telefonê hûn karin bipirsin. Seyda înşallah bersiva wan ew ê bi zindî bide. Pirsek destê min de heye ez ji wê ya dest pê kim dixwazim. Sê dibê erdê ku mere sax bike. Me el hinek erd hene bêxwedî ne bi sedsala û hineka berê sax kirî, hinek ji xwe ana sax dikin. Gelo hukmê saxkirina erda çi ye? Çawa sax bibe dike milkî wî? Belê, Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Me'lûm Pêxemberê Xweda divê men ehya erden meyteten fehiye lehu. Yekî ku erdkî mirî, mirî yanê kes bêxwedî ya nekiriye, bêxwedî be îhya bike, ew erd jê re bi şertê ku ne ewka mer'a gunda be. Ne mesela heta ciyê heywan û çêrana heywana be, ciyê topkirina heywana be, ciyê heta leystika zarûka ana tê li gorî zemanê me me ciyê ku erebe tên lê parq dikin. Ciyê ku îhtîyaciya gund pê nîn be gerek îhtîyaciya gundiya pê hebe û mişterek malê gund tev be çi heywanê xwe çêrîn, çi heywanê xwe lê mexel bikin, çi erebeyê xwe lê bidin sekinandin, çi barê xwe lê bar bikin evan tev Yanê ne caiz e ê gund e gere mesela qarş nebe. Îca yekî ku mesela erdkî hebe îhya kiribe yekî were di kêleka wî de bi qederî ciyê ku toza xwe dabê xurtikê xwe dabê li gorî ana ku mesela motora wî li dorê de çetê ew jî yanê ewka wî ye. Mesela ev hîmaya wî de ye gere ewî jî yanê qarş nebe yanê gere diqunmişî wî nebe. Wexta ku mesela Ji erdî wî dûr be û mesela mirî be, erdkî mirî be ya erdkî xweyî ter kiribe. Binêre Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di zemanê xwe de mesela erdar dan eshabiya. Îcarê yekî Hezretî Emer ser mînberê dibê got yekî ku erd me dayê welew îşareta bike, welew bendê li dorê xe, welew kê elem elema ku neke ziraet, neke xanî, neke îhya neke em jê distînin. Kî ya yekî nê were ew bike kare jê bistîne. Însan kî ku sê sala terka erdê xwe bike welew êwî be û ter bike û najo dîsa jî bi şer'en welew tapoyî jî hebe yek kare here ew bike. Karê meriv a newere ji tirsa gundiya bêje tapoyê min heye. Yanî qîmet ane ji tapo re tune. Yanî miletê tapo kiriye ew ku yekî tapo yekî li serê be a tapoyê min serê filan e qîmeta du qurş e. Şerîetê de ji tapo re tune. Yanî qîmet jî îhyakirinê re ye, xweytîkirinê re ye. Yani xwedî Yekî ku sê sala terka erdê xwe bike û dev jê berde, jê re dibêjin erdê metrûk e. Belê. Yekî were ji xwe bajo kare bajo. Sê de pir eşkere nebêjin. Erê e, pir newêrin. Bigire. Çimkî milet xwe ji wê erda dikuje wana. Sê de heb telefonê me hene, misade we wan bigirin. Ji Îstanbul kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Xoca Miheme hûn baş in inşallah. Elhamdülillah. Hûn ji baş rehet inşallah. Xweda ji te razî be em duayê we dixwazin me re dua bikin inşallah. Xweda ji we razî be inşallah. Xoca sê heb soriyên min e dikarim spas bikim. Belê kerem ke. So soriya min e sifte xoca gözlük ber çavê meriva be meriv nimêj bike ew gêra gözlükê Ber xozê ne re me çê secdê ewa çixa dowrî ye. Ev bû yek. Îkinciya wê jî dewra salê xoceyên ber xêra xwe açixiyayê bike baş e. Dewra salê şertê xwendinê. Di do. Xitma telîlê jî açixiyayê bike baş dibe. Yekê jî xoceyên ber gelo tu bebek haqinda Fetwa wî çi ye? Vana ji bêjem sevinî ji Bû çar. Mala te ava. Emanetê Xwedê bên xêr û xweşiyê de. Mera dua bikinê Xwedê ji te Bên xêr û ji dua bikin bên xêr û xweşiyê de inşallah. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Diyarbekir kerem ke. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çerî? Elhamdülillah hûn baş in? Baş elhamdülillah dest te nas. Seyda torî ki min heyî? Belê. Xezirêm dêkî Seyda sual kê dê min her gune kir dê min kûçik kuştiye pisik kuştinê dê min her pis kuştî dê pê mî qetlê dê min her gune kir dê min towe kir ya te towa min qewul diwê nawê. Ka em ê Seyda pirsîn înşallah. Tamam dest te. Emanetê Xwedê bîn di xêrê xweşiyê de înşallah. Seyda go gözlük ber çavik wextê mehlûm ber çavê meriva bi mere secdê gelo mane ji bo secdê yan na? Gözlük ana belkî ve mane ji poz re nabe mane ji poz re jî lakin di secdê de ku meriv bi eniya xwe secde ve ev ya wacib e. Şertê secdê gere enî here. Gere enî be yani poz nedî erdê jî secde hasil dibe. Belê. Lakin wextê ku meriv pozê xwe ji deynê erdê sunnet e. Îca guzlîk nabe man'ê ne eniyê ne dibe ê poz. Poz dikijat. Şem pirsgirêk tê tune. Sida ku dewra salê çawa ye? Dewra salê yani ev Kur'an xwendin bi pera tune ev yek kesîn olarak ne pêxemberê me tewsiye kiriye ne xêra wî gotiye ne Hezretî Ebubekir û Umer û Usman û Elî û û mesela ne hebkî sahabî ne tabiî ne îmamê Henîfî ne îmamê Malik îmamê Şafiî îmamê Ehmed bin Henbel va îmamê mezheba yekî jî bi pera nexwendine û tewsê jî nekirine. Ana mesela hinkî alimên berê gote meriv kare yekî re bêje were li mala min Quranê bixwîne. Çimkî Quran li ku bê xwendin rehme li wê nazil be ya were ber mezelê meriv bixwîne li wê derê çimkî rehme li meriv pera bide ana alimê esîl be wî pêxemberê Xweda tiştê ku nekiribe yanî etîullahe we etîur resûle Xweda di Quranê Kerîmê de îtaa Xweda û pêxemberê Xweda bikin. Pêxemberê ma nigê xwe li ku danîbe û xeberdankî li ku kiribe kîja tişt bi xêr e kîja mekrûh e kîja heram e kîja wacib e tev gotiye. Ji eshabîye re gotiye eshabîye jî ê piştî xwe re ê piştî xwe re heta ana yanê ji me re gihîştiye me. Yanê dewra salê xwendin û yanê xwendin îbadet e. Ji xwe mezhebê Îmamê Xwendina Quranê îbadet e. Dibê Îmamê Şafiî dibê Xweda dibê we en lîl însanî îlla ma se'a. Însan çi se'î bike, îbadetê bike xêra wî ji wî re ye. Lakin tebî Îmamê Henîfî, Îbnû Teymîye heta mezhebê Îmamê Şafiî kî alima dibê meriv kare xelqê hinkî dinê bike şirîkê, ortaxê wî îbadetê xwe. Wek çawa însanê ewlad îbadet bike dê bav yanî bêje nebêje dibin ortaxê îbadetî. Îca meriv jî xwendinkî, tişkî, duakî bike, dua û sedeqe digihîje meriv ji kê re bike xêr digihîje wan. Lakîn xwendina Quranê li mêj bikim li mêja min ji filan kesê re rojî bikim filan kesê re. Ana rojî di heqê rojiyê de mesela tabî mesela ji pêxember pirsîne gotiye rojî li ser diya me hebî es-sehewe İbn Abbas Hezreti Ayşe dibê rojiya nezir biye. Rojiya farz ya Remezanê kes nikare li ber kesî va bigire wî li mêjî wisa. Yani hinkî alime fetwa de mer bigire hema belkî baş e tamam bigirî baş e. İhtimali. Lakin tiştek Xweda farz kiriye bi niyetê ye, bi xuşû'ê ye, bi xudû'ê ye, bi qelb e. İnsankî li mêj dike li mêja wî ya dinê ne wek hev in. Ji ber wî hayî van furuzatê İslamê kes nikare li ber kesî va bike û îbadet jî wisa. Îbadet her kes we en lil însanî illa ma se'a. İnsan çi se'î bike xêra wî distîne yanê. Ji ber wî hayî van însanê xitima bixweynin a yasîna bixweynin. Ana hinkî bine mesela li Silîva nêzî mala me camîkî hebû. Tirçî van sebiyê belkî bê destmêjin. Bi tûn Quranê wî camiya wî yanê di nav Quranê de Quran yep yênîne Ema Yasîne û tê de tev qetiye. Gel xwînin. A van sebiyê belkî bê destmêj, nezan, o çin ser mezara jî û bi qurşat xweyînin. Yanî yasxa Quranê kelamê Xweda nîne, meriv li ber qurç û pere. Îca ana hinkî melleyê me jî hene. Çend xitma salê pere bazar dikin, zan 5 milyora, çend milyara. Quran bi pera nayê xwendin. Belê, sêdê hat fehmê. Erê. Deh temaşevanê temaşevanê me hene misade we bezan bigirim. Kerem ke. Diyarbekir kerem ke em xêr hatin. Diyarbekir. Aleyküm hocam. Kerem ke. Selamun aleyküm hocam. Aleyküm selam. Nasılsınız hocam? Allah razı olsun buyurun. Hocam benim size bir sorum olacaktı. Evet. Hocam benim bir tane ablam var. Bu sürekli abdest konusunda bir de gusül abdesti konusunda çok aşırı derecede şüpheleri var. Bu hocam ikide bir gusül abdesti falan alıyor. Sürekli böyle şüpheye giriyor. Çarşıya bilene çıkarken gözleri böyle bir erkeğe falan değdiği zaman bilene çarşıdan gelir gelmez hemen banyoya gidip gusül abdesti tekrardan alıyor. Evet. Almadığı zaman da hocam bu iyice. Strese giriyor, böyle kendine zarar verecek duruma geliyor. Yani hocam bunu önlemek için bizim ne yapmamız lazım? Soralım Seyda inşallah. Evet hocam. Allah'a emanet inşallah. Ji Batmanê kerem kum xêr hatin. Selamu aleyküm Xalê Seyda. Aleyna aleyküm esselam. Ez tê me destê Xalê Melani wer ke ez ê sorî pirs kim. Erê belê kerem ke. Min got em dikarin ser çêleka ser heywana pere bikişîn helal e yoksa heram e Xalê Seyda bile ji Hûn me re çawa ava pere bikin. dikişînin? Hûn çawa pere dikişînin? Wisa yanî ser heywana em ê pere bikişînin terî ev dibêjin û dosya vedikin û pere ew dikin dikişînin. Destekleme yesa krediyê? Na na destekleme. Heqê Na na dost. ne kredî weka kredî weka kredî em dikişînin. Yê dayê wextê hûn didin wan, hûn bi zêdeyî didin wan. Çawa xalo? Wextê hûn gêrî bidin, pa perê xwe ya wextê dost. Erê vêga ew didine me, inca wextê zemanê wan were em gêrî dîsa didine Hûn wan. çiqat, hûn çiqat didin wan? Mesela em bê 10 milyar da we, hûn çiqat didin wan? Wela bi gorî çêlekayê xalo dibê yanî 20 milyar dine miro 30 milyar di, Tam. inca paşî wextê zemanê wan tê miro dide wan. Hûn Inca eyn helal e heram. hûn eynê pere didin wan? Erê eyn pere dine wan. Eynê pere, tamam inşallah. Kamê sêda pirsin. Tamam. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşkî de. Seyda ku xitma tehlîlê heye tune. Xitma tehlîlê tune. Yani di hinkî kitaba dibê qîle. Nabê ji pêxember jî gotiye. Hatiye gotin. Qîle hatiye gotin yekî ku 70,000 car la ilahe illallah bêje ew kenewle beraet kî jê re ji Agir. agirê cehennemê. Ê 70,000 car ku ew bêje. Îja ana miletê kirina adet ew jî tune yanî. Îja dibê wek filan keso miriye werim 70,000 car berê va la ilahe illallah bêjin û bikîne rihî ve xelas. Sê viya pîrek pir dikin. Ya pîrek ana nav miletê berê hebû ana bere bere ev jî rabûne. Yani van tişta tinin. Yani kî însan ji xwe re çi kir? Hefteyê care ev ya ku wexta ji xwe tune ye. Yani mesela qîle dibê hatiye gotin. Lakin wexta ku yek heyata xwe de 70,000 car. Ê hayde ku li mêj neke 70,000 car la ilahe illallah bêje ku rojî negire ku heram bixwe faîzê bixwe nizam gunaha bike bira hezar car û milyon car la ilahe illallah bêje fayde nake. Yani emelê ku meriv bike teyvan emelê sünnet. Gerek xelel di ferzê meriv da tune bin. Ê yekî mersa ferza neke û heramiya bike, îsa bike, ji xwe îbadetî wî qebûl nake. Belê, sêda ku di heqê bebeka tupê, tup bebek jê dibêjin ki dibê ka sêda dibê çi dîwarî de. Tup bebek caîz e yanî. Wextê şert û şurûtî wî bin û ji spermê mêr û pîrekê ê yabancî nî bin. Ji êwan bin derva Tedawî bikin û bikin rehma pîrekê çêve zirar nake. Lakîn ana mesela hinkî diçîne heta Qibris li wê derê spermê yabancî mesela pîrek hene ya mêr hene ev rûyê mirtalixê wan pûç in. Pûç in sebiyê wan çênabin. Xweda di Quranê Kerîm de dibê min hinka ji we ewladê qîzîn daye we, min hinka ê kurîn daye we, min hinka ji we hem kur hem qîz daye we û hinka ji we jî min we qisir çêkiriye. Nedaye. Teqdîra Xweda ye yanî. Xweda nedaye, Xwedê Teala çawa bike ye teserrufû fî milkî keyfe yeşa. Îca tebînkî sebiyê wan tin çawa jî bike sebî çênabin. Qa trilyon lixe milyarder e û sebî çênabin. Awê ya here mesela spermê hinka na ew bike ev jî heram e. Yanî mesela ku. Ê dê û bav me zirar tune jî. Ê dê û bav min zirar tune yabancî min heta mesela ulemayê heta meselekî esê ulemayê esê dibên hêwî Spermê xwe bide hêviya xwe çênabe. Belê. Heram e. Çimkî ewlad yanî ji wan sperma, ji wan yumurtalixa çêdibe, yek nikare ê xwe bide yekî. Belê. Çêde telefonkî me heye em wê jî bigirin misade we be. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamu aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Seyda soru soracaktım. Kürtçe cevap verebilir. Kürtçe cevap versin. Buyurun. Şimdi çobanlar için cuma namazı. Çobanlar çobanlığa gidiyor ya Evet. köyde. He, bu bir. Bir de bazıları var bir de mevlüt okununca ya veya e, hutbe okununca cüzbe oluyorlar böyle cüzbe. Ne cüzbe nedir? Cüzbe Cüzbe. yani sallanıyorlar yani etkileniyorlar. Öyle Evet. bu bir şey var mı İslam'da? Soralım Seyda inşallah. He, tamam. Var mı başka Bir de sorunuz? bir de Hazreti Mehdi nasıl bir şey nasıl gelecek Hazreti Mehdi konusunda az bir açıklık Seyda bir versin. Hazreti Mehdi tam açıklık veremeyiz. Çok uzun bir meseledir. Allah'a emanet inşallah. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Hazreti Mehdi. Seyda go xuşka min a mezin wek na beriya wî pirsek di nav ez wê pirsim. Dedik go. Birayê min temamê heywan kuştiye, pisîk kuştiye da çi kuştiye, guna pir kiriye. Belê. Dibê ana jî dibê tobe dikin, dibê ger toba min tê qebûl kirin. Hew însan nekuştiye. Ê wilo tobe tê qebûl, însanê jî kuştibe tobe bike, tobe qebûl dibe. Xwedê Teala tu car derê tobê nagire. Xweda Ezze ve Celle di hedîsa qudsiya dibê, Bi şev serê êvarê heta şeveqê derê tobeyên vekiriye ji bo ê ku bi ro guna kirine. Û bi roj jî serê sibê heta êvarê derê tewbê vekiriye ji bo yek bi şev guna kirine. Lakîn tabî şertê tewbê hene. Mesela şertê tewbê yekî gunakî meriv ke meriv jê poşman be, xwezila min nekira û ji wî gunayî bera gere derkeve, xwe dûr bike û qet û cezma ku ji ana pê ve înşallah ez vî gunayî nakim. A wextê bûye be îca ku hiqûqê însana be gere ya here heqê wan bide wan. Ya jî xwe bi wan helal bike. Yanî ê însanek nabêne wî însan de be çar şert in. Ê nabêne wî Xweda de be sê şert in. Îca tevî van heywanan ta kuştiye ew jî bila tewbe bike, sedeqa bide, li mêja zêde bike. Înşallah Xwedê Teala wî efû bike. Sida misada bi deheb telefonê me hene em wan jî bigirin. Ê yekê me jî axirî kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo selam aleyküm. Aleyküm selam. Şeva bi xêr inşallah. Bi xêr selamet inşallah. Kerem ke. Seyda perê me efa mesela bankê de bimîne meriv nekişîne em bêjin tişte dike ya nake mesela yekî memûr em bêjin perê xwe giştî nekişîne mesela mesela min sê çar milyarî te bimîne. Durat sekin tişkî nayê serê ne werê. Na tişteyê neke xwe lamîş dike yanî banke mesela wî pereyê xwe. Erê were cana îstîmal dike. Ka em ê seyda pirsin inşallah. Emanetê Xwedê bên di xêrê xweşî de. Diyarbekir kerem ke hûn bi xêr hatin. Bir sorum vardı soracaktım hocamla. Buyurun. Buyurun. Ben rahatsızım. Allah şifa versin. Kalp, kalp yetmezliği var. Cuma Allah. namazına gitmiyorum. 1,5 senedir gitmiyorum. Evet. Soralım size inşallah. Ee, cünüpken tırnağını kesebilir mi? Cünüpken tırnak kesmek. Tırnak kesmek, sakal kesmek tamam, veyahut Tamam taş. inşallah. Soralım Seyda'ya. Allah'a emanet. Tamam. Tamam hocam. Seyda dedi ki Türkçe sorumlusu bir izleyicimiz. E, benim ablam vesvese olmuş onda. Böyle gusül alıyor. Diyelim dışarı çıksa birisine elini değse. Hemen gelip evde gusül alıyor. Başka şekillerde gusül alıyor. Almasa rahatsız olur diyor. Acaba bunu Nasıl? Şimdi vesvese Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor el vesvesetu mineşşeytan. Vesvese şeytandadır. Yani bir insana kendinin iradesiyle vesveseyle mücadele etmese yani perişan olur, ibadetini de terk eder, farzları da terk eder. E, yani onun vücudu gider, dünyası da gider, ahireti de gider. Yani bu şeytandadır. Şeytan insanın imanı insandan almadan insanı bırakmaz. bırakmaz. Bu vesvese de şeytanın bir oyunudur. Yani hatta Üstad Bediüzzaman Rahimehullah yani bu vesvese üzerine kitaplarında konuşuyor. Diyor kas yapayım derken güzü çıkarır. Yani vesveseyle ben daha iyi bir abdest alıyorum. Halbuki namazı da terk eder. Dolayısıyla yani bu vesveseye muhalefet edersin. Peygamberimiz ne yapmış? Hazreti Ebu Bekir, Ömer, Osman bu sahabiler, bu İmam-ı Şafii, Hanifi, Hanbeli, Maliki nasıl yapmışsa biz de onlar gibi yapalım. E şimdi mesela birçok bizim vesvesiler onlara göre Resulullah'ın namazı batıl imiş. Eğer kendi vesveselerine göre hükmetseler. Hazreti mesela Ebu Bekir'in, Ömer, Osman, İmam-ı Şafii, Hanifi, Hanbeli, Maliki'nin namazları batıl imiş. E şimdi mesela bunların namazı, ibadeti batıl ise biz kime göre hareket ederiz? A vesvese insanın başına bile bu, bunu getirir. felaketi getirir. Yani bütün Çaresiz bu ümmetin ibadeti batıldır. Ve hatta bizim bir arkadaş çok da alimdir, çok da değerlidir. Geçenlerde oğlundan ben sordum. Yani çok da değerli bir alim. Namaz kılmıyor. Niye kılmıyor? Diyor ben haramım. E ya bu ümmet hep haram mıdır? Yani işte bu şeytan meselesi ediyor. Yani şimdi her insan namaz kılarken insanın içinde pislik yok mudur? Onunla haram mı oluyor? Yani zahire insan hatta İmam-ı Gazali Rahimahullah diyor yani Resulullah'ın ashabları fazla zahiriye bakmamışlar. Yani kalp temiz olsa elbiseler, vücudlarda biraz şey varsa da kulak vermemiş. Hatta İmam-ı e, Ahmed bin Hanbel, İmam-ı Malik, İmam-ı Şafii'nin e, kavli kadim bu bütün etleri halal olan hayvanların fududatları necis değildir. E şimdi niye mesela İslam şeriatı, eddinu yusr. İslam dini kolaylıktır. Niye bizi ağırlaştırıyoruz? Hakaret değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor e, yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. E şimdi biz üzerlerimize zorlaştırırız. Hatta Peygamber beddua etmiş. Allahümme şukka ala men şakka ala ümmeti Muhammed. Kim Hazreti Muhammed'in ümmeti üzerine meşakkat yapsa Allahu Teala meşakkati onun üzerine koysun. Yani bu vesveseliler onlar da kendi üzerine meşakkat yapıyorlar. Boşu boşuna hem ibadetlerini hem gücülerini hem de ailelerini huzursuz ediyorlar. Ha geçenlerde bir kadın bana telefon ediyor. Ben dedim valla ben sen böyle yapsan seni kabul eden ne kocan ne ailen diyorlar. Zaten beni kabul etmiyorlar. E sen niye kendin başına böyle iş getiriyorsun? Evet. Seydet müsaade ve de hep telefonu mene muacı bigirin. Ji Ağrı'ya kerem ke um xêr hatin. Ağrı. Selam aleyküm Mela Muhammed. Aleyküm selam. Şeva bi xêr. Bi xêr selamet. Kerem ke. Seyda selam kırdım destî wî. Aleyküm selam. Xwedê ji razî be. Belê. Pişiyeke yavru em xayî dikin mala xwe da. Diya diyayû qaytî yani em lê nenirî bi çend eş be. Îca mala me da. Ka dengê televizyonê bigire telefonê gudarî ke. He. Nayê fahmê. Tamam. Me got pişikeke yavru diyayû qayî biye em helde mal em xayî dikin. Erê. Ayca hînê me biye tê devê xwe davêje nigê me çekê me yanî pûrta wî ye xwe ew ki pişika wî heye tune di vir de me bêlmij dike yanî ez wî dera pişikê de bîlgî dixwazim seyda. Ka me seyda pirsê inşallah. Emanetê Xwedê bên di xêr û xweşiyê de. Yeke din jî pirs kim. Ha kerem ke. Eva nonê tendûrê dipêjin. Erê. Nanê tendûrê cara dikeve di nava xaliya tendûrê derxin eva xaliya temîz e yan na? Ka em ê bipirsin înşallah. Emanetê Xwedê bên di xêrê xwe dişijire înşallah. Ji Bîtlîsê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hocam size bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, ben bir konuda çok sıkıntı yaşıyorum. Çok e, bir imtihandır biliyorum farkındayım. Bir şeyin vesvesesini yaptım ne yapıyorum kurtulamıyorum. Ben toprakla her şeyi yıkamaya başladım. E, bunlar ne yaptıysam doktora gittim, hocaya gittim, şeyhlere sordum ne yaptıysam bir türlü kurtulamıyorum. Bunun için bana öyle bir şey söyleyin ki ben artık kendi kafamdan bunu silebileyim. Yani sizin vesvese takıntınız nedir? Vesvese takıntısı. Vesvese takıntım ben eşyalardan tutun kendime kadar toprakla yıkamaya Ha, başladım. toprakla yıkıyorsun tamam. Evet toprakla yıkıyorum. Tamam inşallah. Seyda'ya soralım inşallah. Allah şifa versin. İnşallah. Allah razı olsun. Ben çok dua istiyorum hepinizden. Seydamızdan da. İnşallah Seyda dua eder size bir de izleyiciler de size dua eder. İnşallah. Allah razı olsun. Ecmaîn Allah'a emanet. Seyda ku heywan ji bo desteklema heywana dewlet pera dide me heqê dosyayê distîne. Dawî perê dayê me eynî pere em disa didin dewletê zêde nabe li ser. Dibê çawa ye? Ana ev dewlet tiştê ku dide yardim çiftçiya re xwe yê heywana re bi mesela bi esnafa re yanî ew destekleme mahiyetinde û tiştê ku zêde distîne gerçekten ev Nastîne dosya perestî. Got nastîne. Ve dosya perestî. Ew ew mesela gerçekten dosya perestî be ya heqê memûra îşê jî kare bistîne. Û wexta ku mesela tevî hinka distînin jî tişkî zêde distîne yê heywana wextê ku di binî enflasyonê de be zirar nake. İmamê Malik, İmam Yusuf fetwa didin, alimê asî de fetwa didin. Yani mesela ew ke yani yardımî ki gerçekten yardımîya dewlet milletê re dike. Mesela wê 100 milyarî bide E mesela wê du salê dinê jê bîse. E du salê dinê 100 milyar ji xwe en hin tê 90 milyonî. 10 milyon jê kêm dibe. E wextê 2 milyar 3 milyar jê bîse ne tişkî. Yani. Seyda ku şivan li mêja cim'ê kayê çak. Li mêja cim'ê li ser şivana, li ser nobetciya, li ser însanê ku nexweş e, însanê ku nexweşa dinêre. Yani însanê wisa mecbûrî îş be ser wan ne ferz. Ne ferz. Te got cezbe tişkî heye cezbe, cezbe tedî. Ana cezbe mesela di eshabiyê pêxember de Hezretî Cafer carekî bi cezbê ketiye. Cezbe ew jî ji mihebbeta zêde tê. Eşq tê. Dibê Hezretî Pêxember ji Hezretî Cafer re gotiye tu di exlaqê xwe de û tu di sîfetê xwe de benzerê min dibî. Ji kêfa hinkî ewsa li dora hev çi ye. Wekî di nava eshabiyê pêxember de behsa yek eshabiyekî ketibe cezbê tune. Û tik wek. Ti kes weke eshabiyê pêxember ku hemîs pêxember his kirine, hemîs Xweda his kirine tune. Ê ana me yek sê roj çe ba şek de li hev çû hat. Ger ez bi xwe jî çûme ba wan nêr yanî mexsûs xwe li ew kê datînim kevin cezbe yan ne cezbe ye xwe li ew kê datîne ev ya heram e. Bi şer'en îbadetkî tiştekî bêhemdî were serê meriv zerar tune. Lakîn berebere meriv xwe li wî hawayî deyne heta ku meriv bê were wî halî însan xwe li dînbûnê jî deyne wê dîn bibe yanî. Ama ji dil bê zirar tune seyda. Yanî her tişt gerek tebîî ku tebîî were zirar nake. Mesela dê mewlûd tê xwendin, mewlûd van îsa tê min kî ji eşqan kî însan hene. Yanî me xwe ser van însanên ku bi cezbê dikin ê ku ewam in yanî. Mesela kesê seh nekiriye ku alim kî şêx kî bi cezbê ketiye. Yanî ji ber wî hawayê ev jî ji ewka zeîf e ji mihebeta zêde ye. Eger gerçekten bê hemdê wan çêbe zirar nake. Zirar tune baş. Müsaade seyda bi deheb telefonê me hene em bigirin. Ji Mêrdîn Keremke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleykum selam. Seyda belkî anlama xewna nabêji de ev şeş heft salê bavê min çûyî rehmetê. Xwedê rehma xwe lê Hemene rehmet lê bavê we. Hemene men heftê derkê mehê derkê salê derkê bi ez dibîne ez derim ser tirba wî her tim ciyê lê definandî ne li wê hêlê wek deh gava 20 gava li cîk dinê ez wî dibînim. Ez zanî jî ez vê ma wî li vir definandinin ji bo çi li vir. Va şeş heft sal sürekli yanî vê xewna heftê derkê me. Ka mesela pirsê inşallah. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de. Diyarbekir kerem ke hûn xêr hatin. Diyarbekir. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Seyda xêr. Xêr selamet inşallah. Sualekî me hebû ji Seyda min ê bikram. Belê. Ev goran dînê me yani dewlet reîsî dibe, walî dibe, qeymeqam dibe. Yani vana yekî wan hene ya na goran dînê me. Yani di vî dinema me de. Yetkiya çi? Yani yetkiya em bêjin wekî li bêja înê ege were kirin mesela şertê wî ew e ku mesela ew dewlet reîsî yani îzin bide. Ew şertekî li bêja înê wisa heye. Ka mesela pirsê inşallah. Ha. Emanetê Xwedê. Wekî ya pirsî de hene? Naxêr ser. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşiyê de inşallah. Seyda ku kare behsa Hezretî Mêhdî bike Seyda. Ana Hezretî Mêhdî meselekî dirêj e. Meselê ku em nikarin îcar Hezretî Mêhdî di axirê zemanan li gorî hedîsê pêxember hedîsê ku di heqê Hezretî Mehdî ne pirî zeîf in. Lakin hedîsê sehîh jî hene. Her neqder Mislîm û Buxarî de tinin. Di axirê zeman de însankî rabe Ummetê îslah bike. Ev ummet çe fesadê wê îslah bike. Heta hinkî dibêjin Hezretî Mehdî Hezretî Îsa bi xwe ye. Yanî habûna Hezretî Îsa kesîn e, qet'î ye, yeqînî ye. Yê Hezretî Mehdî hinka şibhê kiriye. Gotiye çimkî hedîsî wî zeîf in. Di heqî wî de jî ew hene. Yanî tabî heta pêxemberê me di hedîsî ke dibê serê her sed salkê Xwedê Teala Muceddid kişîne dînê xwe da teze dikene. Dîn ji bîra xelqê diçe û însan dibin cahil û dikevin gunah û xerabîya te dî alimkî mezin ê bîna Ustad Bedîuzzeman, ê bîna Hesenulbenna, ê bîna Seyîd Qutb ê wisa radibin û mesela dîn nû bi xelqê dîsa din tecdîd kirin. Yanî Xwedê Teala vê ummetê bê alimê wisa mezin nayile. Îca di axirê zeman de Hezretî Mehdî ya xwe de Hezretî Îsayê rabe wê Deccal bikuje. Evana hanê Îcar tevî Ustad Bedîuzzeman dibê mesela Mehdî dibe ku were ku derbas be ne tabiî wî nas bikin ne jî neyarî wî nas bikin. Ana dibe ku mesela na fîtna Deccal ji komunîzmê ye. Ustad Bedîuzzeman Deccal ji komunîzmê zahir dibe. Çimkî Deccal Xweda înkar dike dibê ez Xweda me. Wekî din ser riyê erdê kes Xweda înkar nake. Û komunîzm telîvanên ku dea komunîzmê dikin ew înkara Xweda dikin. Ew ê rojê misilman ki ehlkî selahetê ye. Min got tu dua bikî baranê bire baran were got wellahî ez ji vî miletî re hew dua dikim. Min got çima got wellahî li ba me bi qezakî Mardînê wan e. Yekî terî ku avê xwe sê di erdê xwe de der qurçikî av derkeve gotiye minneta te û dera hanê ji Xweda re dibê. Ê kayê Xweda çawa li vana bê rehmê. Îca tevî di axirê zeman de yê Xwedê Teala Yanî înşallah Hezretî Îsa eger Hezretî Mehdî bîne ê vana serê wan jê ke ya xwe ê wan cezayê wan bide wan. Sida go perê xwe tirê mere maaş dikişîne ya cana du milyar sê milyar çar milyar di banqê dibîne dawî perçe perçe dikişîne. Divê çawa ye gelo? Wala alimê İslamê van banqê faîziya fetwa nadin. Wî perê ku tê dimîne ew bi faîz dişixulînin û meza faîzî tê serê. Ev vana ji bo xatirê me li pêxemberê me dibe êk faîzê bide jî mel'ûn e. Ê ku bistîne jî mel'ûn e. Îca di vir de pere di wê de dêlî dibe yardimîya li ser faîzê ew faîz dişixulînin. Tu dibî wek faîzê tu bidî yanî. Sêde ku qal piyê mezdixiyan qel diqebl de nexweşiya wî heye e nerem narim li mêja înê gelo tişkek heye we bare. Ana li mêja înê ji nexweşa re karin neçin. Ê ku heta nexweşa li ba wan e xizmeta wan dike ew bi xwe jî karin neçin. Ji mesela ê ku noberçî ne, ê ku misafirin di rê de ne. Yanî van însanê ew tevî Heta barana zêde şîddetlî be, heriya zêde be, serma zêde be, van uzrê cemaetê, uzrê ji cim'ê re ne jî, yanî Xwedê Teala wisa zêde tengayî çênake yanî. Belê. Sêda gora mere cenabet be. Belê. Nenûkê xwe, porê xwe, riya xwe mere jêke gelo çawa ye? Evana mekrûh in. Însan cenabet be, pîrek di adeta de be, neynok jê kirin, por jê kirin mekrûh e, çimkî roja qiyametê ev ezayê ku ji bedena însan jê dibin. Ji neynoka, ji por heta tiştê ku ev qirêja bedenê jî çerm de tê. Roja qiyametê tev vana dîsa tên digihîjin wicûdê. Ji ber wî awê hedîs dibe însan 40 zîra dirêj dibe ya 20 zîra dirêj dibe û mezin dibe ne ku tişkî zêde ev ezayê wan ê ku ji bedena wan jêbûne dîsa digihîjinê kê dikevnê ew qa mezin dibe. Ji ber wî away Çawa ana însankî bimire wacib bê definkirin? Mesela însankî neynokê xwe jêke, porê xwe jêke, gerê navê nav de spiya. Sinet ew e di cîkî de veşêre defin bike û sinet jî qencî ew e ku ne bi cinabet be, ne di heyda de be, por û neynokê xwe jêke. Misada sêda bide heft telefonê me hene em wan bigirin. Kerem ke. A yekemî jî Mûşê kerem ke hûn bi xêr hatin. Seyda selam aleykum. Aleyna aleykum selam. Seyda Mervê me Stenbolê ne dêje em bimrim hûnê cenazeyê me bûne örney Mûşê, Diyarbekirê hukmê wî çi ye? Yan ji welatê xwe here welatkî din a ne wisa? Yanî na welatê xwe were welatê xwe dê ez heme welatê xwe Tamam ana li cîkî mala li cîkî rûdinê dere cîkî din a. Were. Mala xelqê Mûşê ye çûye Stenbolê dê ez ê mala ez Wextê ez mirim min bîne Mûşê. Ka mesêda pirsê înşallah. Soroa dinê jî seyda Cenaze hêşîn be hukmê wî çi ye? Cenaze yanî hêşîn be. Şîn be. Teze be. Yanî yanî vücuda wî ya hêşîn be hukmê çi ye? Yanî hêşîn teze be, nerm be. Na na. Ya rengê xwe bi rengê xwe şîn be. Rengê xwe şîn be. Nehatiye definkirin. Îna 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 bi kefen de ne wisa? Hîn hîna kefen de nehatiye definkirin. Ka em ê seyda pirsin înşallah. Tamam baş e. Emanetê Xwedê bizi xêrê xweşî de. Ji Agirî kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm Mehmet Hoca. Aleyna aleyküm selam. Canım baş in. Hemd Xuda re hûn jî baş in inşallah. Xwedê ji we razî ye inşallah. Ecmaîn. Seydayê de ez zêre zemane ve negirim bar ki min yayînê de ne. Çawa? İnsanekî çi terk yanî mala min bigire heta insanê cuda vehat gundiya heciyek min nas dike. Çi em ez çi qas paş xeberdim xeberdana min lê giran tênî. Çi însanekî min hes bike tune ne. Ez xwe jî tevhîd ehlî me, Seyda zate tevhîd deyince, Seyda zane min çi gotê. Ber wê sedemê ez bersivê Seyda dixwazim, em bimînin nav xêr xweşê de. Ser çavan. Wela televizyonê seyr nakim, xêr ji rehber tê, ez televizyon înanca min de gune ye ya. Belê Ez belê. tenê temaşe dikim. Ya tu dibê xeberdana miletê giran tê. Xeberdana min lê giran nehet nake, însan nehet nake. He, te eqlî nabînin. Min hez nake, ez çi gilî bêjim, rast jî bêjim lê giran tê zade zirav nayêjim. Her kes were ye ma. Ew sebebê çi ye? Ma her kes were ye. Tamam mı? Durat. E kam se pirs inşallah. Anigo eger abin televizyon seyirki temaşa kir bine lê giran tê. Ez derguben saat bine lê giran tê. Yani ehir jî ya. E kam kam se pirs inşallah. Bin nas xêr xweşe emanet Xuda. Bin xêr xweşe inşallah. Temamê memleket wer be. Sêda got pisîk me di malê de xwedî dikin te dî dev nigê me va tê ser cilê me va pûrt tavê diweşinin durê ma dibê zirara wê ya na? Zirar nake pisîk ve zirar nake. Kûçik zirar neke. Ku pisîk sêda. Pisîk zirar nake. Sêda got nanê tendûrî wextê me re lê dixê melûm dana dikeve navê ariyê şewitandiyê te dî arî. Û dîsa me radike derdixe. Dibê zirar heye jê re. Wala ev tevî ku sergîn bin. Şewitî bin. Şewitî mezhebê İmamê Şafî dîsa necis in. Lakin mezhebê İmamê Henîfî İmamê Ehmed bin Henbel. Şewatî sê halê wan de gişt nabe melûm. Bi İmamê Şafî de dibê nabe. Hal de gişt nabe. Lakin İmamê Ehmed İmamê Henîfî dibê îhaletê re çêdibe. Ew tahir dibe, tişkî nabe. Mezhebê İmamê Şafî de jî wele hinkî bi nav ve hebe, dike necis be jî efû jê re ye. Efû jî belê. Sêda go. Tirkî pirsî dedi ki yani ben öyle bir vesveseye girmişim ki böyle hem kendi hayatımı zehir etmişim hem de çevremin hayatını. Yani e, böyle kendimi, elbiselerimi, eşyalarımı toprakla yıkıyorum. Evet. Necistir diye yani o, o. Yani Dolayısıyla şimdi- bana bir şey söylesin ki acaba ben Yani nasıl o vazgeçebilirim? kendi kendine o zorluğu veriyor. Biraz Vazgeçebilirim. önce biz bahsettik. Biz Türkçe, Kürtçe bahsettik. E, Kürt, Türkçeydi gene. He, e şimdi mesela eğer dilemiş ise yani şimdi o kendi kendine bu zorlamayı veriyor. Bu Allah'ın emrine muhalefet ediyor. Resulullah'ın emrine muhalefet ediyor. Bak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabilerin önden e, cemaatle namaz kılarken herhalde son rekatteymiş. Şimdi e, daha selam vermeden ayakkabını çıkarıyor yanına koyuyor. Bütün ashabiler ayakkabılarını çıkarıyorlar yanına koyuyorlar. Sonra Peygamber selam verirken diyor siz niye ayakkabılarını çıkarttın? Ya Resulallah sen çıkarttın biz de çıkarttık biz de. Belki vahiy nazil olmuş. Peygamber Aleyhisselam diyor Hazreti Cebrail nazil oldu bana diyor valla senin ayakkabının altında bir necaset var. Bak ayakkabılara namaz kılıyor diyorlar. Dolayısıyla yani akşama kadar Medine'nin sokaklarına dolaşıyorlar. Medine'nin yani caminin kapısına geliyor da ayakkabılarını o şeye sürtüyor diyorlar. Namaz Bu kılıyorlar. Gelip namaz kılıyor. Yani İslam dini bile kolay bir dindir. Yessiru ve la tuassiru Peygamberimiz emrediyor. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yani şimdi bu bacımız eğer herkes onun gibi olsa yeryüzünde İslamiyet kalmaz. Yani dolayısıyla sen ibadet edemezsin. Yani çözümü de o vesveseyi takmayacak. Sizi o vesveseyi sen kendin iradenle, vallahi ne doktorlar, ne alimler, ne şeyhler kimse o tedavi yapamazlar. Ancak sen kendin kendine ona muhalefet edersin, ona inan edersin. Bir de vesvese şeytani, Peygamber diyor ismi henzebdir. Euzu billahi mineşşeytanil vesveseti henzeb. Çokça bu kelimeyi söyleyin. Ya Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin ve e'udhu bike Rabbi en yahdurun. Yani bu ayeti kerime Rabbi e'udhu bike min hemezati şeyatin. Şeytanın o oyunlarından, hilelerinden sana sığınıyorum. O ve e'udhu bike min en yahdurun. O bana musallat olmaktan da sana sığınıyorum. Bir de eğer onu bilmezse çokça daim e'udhu billahi mineşşeytanil vesvese eğer biliyorsan hanzab. Onu da bilmiyorsa e'udhu billahi mineşşeytanirracim herkes biliyor. Bu şeytandır, bu vesvesede seni bu duruma getiren şeytandır, cinni şeytanlardır. Sen de çok Allah'a sıkın bu şeytandan muhafaza Yani olmak. muhalefet edecek, iradesini Yani sen kullanacak. iradenle muhalefet edersen sen gidersin. Dünya da gider, ahiretin de gider, ibadet de gider. Her şeyi necis biliyorsan e, nasıl olur bu? Yani şimdi bu köpek yani eğer bir şeye mesela ağzıyla mesela dokundurmuş ise yedi sefer yıkanır. O da İmam-ı Hanifi'ye göre üç sefer de yıkansa bir şey olmaz. Ama İmam-ı Şafii, Hanbeli, Maliki'ye göre yedi sefer yıkanması lazım. Yine İmam-ı e, Hanifi diyor yedi sefer takvadır. Üç sefer de yıkansa caizdir. E şimdi hiç köpek olmadan, bir şey olmadan sen gelip bu zorluğu başına getiriyorsun. Her şey to- e, toprakla yıkanıyorsun. Hatta Ya bazı diğer, alimler... diğer, diğer izleyicimiz de diyor hani bir erkek görünce de gusül alıyor. E yani bu olur mu yani? Yani şimdi bir Şeriata insan gece muhalif. gündüz yani suda olması lazım. Halbuki kız ne yapacak? Yani böyle bir şey yok. İslam'da bir şey yok. Hatta mesela bazı birçok alimlere göre eğer mesela bu e, gusle, gusli gerektiren bu su aksa da eğer şehvetsiz aksa yine e, gusül vacip olmaz. Evet. Yani abdest bozulur, gusül vacip olmaz. Yani böyle Allah'ın dinini zorlaştırmayın. Yani. Kendi kendine zorlaştırıyorlar. Kendi kendine yani Peygamber Aleyhisselam beddua diyor. Allahümme şıkka ala men şakka ala ümmeti Muhammed. Kim ümmeti Muhammed'in üzerine meşikkati koysa Allahu Teala onun üzerine meşikkati koysun. Yani kendinin iradesiyle. Şimdi kalbine ne geldi onun tersini yapsın. Ha bu elbise necistir, tahirdir. Üstad da hani diyor vesvese balon gibidir. Balon gibi de. he. Yani Balon ön, gibi. önem verirsen fişişer, vermezsen siner giner. Gider yani. Odur yani insan mesela kendi iradesiyle şimdi şeytan nasıl insanı kandırmak istiyor? Bazıları küfre, fıska, fuhuşa, zinaya, içkiye, pisliğe götürüyor. Ama bazıları müttaki dindarlar bakıyor onları günahları sevk edemez. Bu sefer ne yapar? A biraz fazla takva etmeyle onları Yani vesveseye vesvese götürür. onların gözünde bir takva haline geliyor. Yani bir gör nevi. tava halbuki belki içki içmekten de daha tehlikeli olur. Evet. Yani öyle hallere geliyorlar, namaz, Namaz kılmıyor, kılamıyor. ibadet etmiyorlar yani. Gece gündüz ha, Kendini. Yega bizim e, Silvan'da bir tane malla vardı. Allah rahmet eylesin vefat etti. Sabah akşama kadar Müslüman yanında abdest alıyordu. Abdest alıyor, abinin kapısına gidiyor, tekrar dönüyor, tekrar abdest alma. Abdest alma ömrü öyle geçti. Namaz kılmadı abdest aldı. Namaz kılmadı, abdest alıyor. Allah'ım onlara şifa versin inşallah. Amin Seyda. ya. Seyda her temaşayanê me hene em wan jî bigirin. Evet. Ji Konyayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selamun Aleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Ee, hocama bir sorum olacaktı. Buyurun. Ee, ben eşimle çok ciddi sıkıntılarımız vardı. Biz bunları çözemedik. Boşanmaya karar verdik, ayrıldık. Ee, fakat eşim daha sonra bana haber gönderdi. Ee, ailesini, anne babasını, kardeşlerini, her şeyini silecek. Onlara gidip gelmeyecek. Ee, onlar da benim evime gelip gitmeyecekler. Ve eşim e, haklarından e, vazgeçecek. Yani maddi e, bu mehirdi, tazminattı, işte nafakaydı, şu bu gibi haklarından vazgeçecek. Eğer öyle olursa evliliğimi sürdürürüm. Eğer öyle olmazsa e, evliliğimi bozarım dedi. Ben de bunu kabul etmedim. E, boşanmayı kabul ettim. İki tarafın da ailesiyle beraber yaşamak istedim. Fakat o bunu kabul etmedi. Ben de bu yüzden kabul etmedim. Ben de Boşandınız. anne babamı. E, yüz yüze gelip boşanmadık. Fakat daha sonra bana boşan ben onu boşadım diye haber gönderdi. Evet. E, ikinci bir sorum daha olacak. Yani E, burada bu- burada soruyu yani haklı mı haksız mı onu mu demek istiyorsun? Şimdi ben e, bu konu hakkında zaten bizim sorun yerine e, sürekli bahane, sorun, sıkıntı çıkartıp en sonunda da Boşandınız. ailemi bahane ederek boşanmak istedi. E, ben de sorunlarımızı çözüp aile yani yuvamıza bu şekilde devam etmeyi istedim. Bunu kabul etmedi. Ben de onun teklifini kabul etmedim. Yani Boşan- onun deyimiyle kendi annemi babamı tercih etmiş oldum. Tamam boşandınız. E, evet, e, ben e, şahitler huzurunda beni boşadığına haber gönderdim onu Göndermiş. sadece. Bunu Evet. biliyorum. Kaç İkinci bir sorum da bu Çocuk var boşanma- mı? Siz, çocuklarınız var mı? Dört tane çocuğum Dört var. tane çocuk var. Evet. Ee, bundan dolayı da kin oldu. Ee, çocuklarına da bakmadı. Herhangi bir nafakalarını da ödemedi. Ve, ve ben bu yüzden e, çalışmak zorunda kaldım. İşe gidiyorum şimdi. Bazen e, öyle ortamlar oluyor ki kadın erkek karışık oluyor ve ben çarşafımı bazen çıkartmak zorunda kalabiliyorum. Ee, çoğu kez hani çarşaflı olduğum için gidip çalışamadım. Ee, fakat artık işi zora binince mecbur kalınca e, çarşafımı çıkartıp tesettürle gittim veyahut da şalvar, etek işte o tür kıyafetler giyerek gidip çalışmak Niye zorunda laf kaldım. Evet. E, bunda da bana herhangi bir günahı olur mu? Yani gene o çarşafın dışındaki örtünüz tesettüre uygun mudur? E, ya geniş, ol- olabildiğince geniş ve türbanım e, Nisa suresinde anlatıldığı gibi omuzlarımın üstüne gelecek şekilde kapattım. E, fakat çarşaf gibi değil. Ha, Değil, çarşaf muhafaza. değil. Soralım size inşallah. Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun. Isparta Kerem Kıvım Khirat'ın. Selamun Aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seyda dedi boy pandemi muhal havşe me işler ya خدا. Çava- Dedi yeki şey meşakala kadar pe dani peşa xwa digo yeki digo te go ma moşakala de peşa xwa mejam okhrat bi gerek mo mejnet ya yani gel mo ne de peşa xwa. Şekal gelenler peşe merhaba be. Hayli be. Şekal gelenler peşe merhaba be. Beli ulo got yani go gerek şakal net peşa mo vakti peşa beli. Tamam kam sida pirsin inşallah. Tamam da. Vakila pirse ve ne? Nexir. Ama hati Selam. Xudê be bin xêrê xweşê de inşallah. Sêda go bi rastî sêda ji xwe go tabîra xewna nake lê bê dîsa zê pirsim. Go bavê xwe heft sal bavê min rehmet kê heft sal ez wî dibînim. Xew de na hevrin derim ciyê mezerî cîkî dina dibê gelo manekî ji ber heye. Valla mer miriya bîne taleba dua etkin ya sadaka etkin. Bene. Yani ji bir jira dua bike sadaka bidî baş dibe. Bene. Sêda go gelo terî mezhebana de gere reîsê devletê îzna cum'ê bide dibe gelo îro ew jî şert dîsa jî wek berê geçerli ya na. Evet sen tek İmam-ı Hanifi sabite. Ben Evet, İmam-ı eyna, Dini ne şart nekirne. Bene. Yani limica nivro ça farza ya cem'i sa farza. Bene. Vakta mesela alenen merkar ve kan devlet ya Avrupa mesela bivin man'u ya sahbe falan diyse lakin vakti cüka ma serbest. Serbest serbest bikin. Limica cem'i Sêda farza. go temaşa vekî me hazir em jî bigirin dîsa pirsa xwe devam bikin. Edir ne kerem ke hûn bi xêr hatin. Serçava ez soriya xwe Tirkî karim bipirsim seyda bersiva wê karim Tirkî bidê. Kerem ke. Bir arkadaş 100 gram altını olduğunu söyledi. Bu 100 gram altını götürüp kuyumcuya verecek. Kuyumcu da ona her ay 4 tane çeyrek altın verecek ve o parası onunla sabit olarak yani o 100 gram sabit kalacak. Yani her ay mı verecek? O yüz, o tabii, çeyrekler tabii, artmıyor düşmüyor değil mi? Hayır çeyrek e, o 4 çeyrek sabittir. E, 100 gramı da e, onda şey olarak kalıyor. Yani kuyumcuda. Kuyumcu diyor ki ben bunu çalıştırıyorum. Tamam. E, bu şekilde sana bu karı veriyorum. Yani e, ne artıyor ne azalıyor o şey. Bu hmm. e, doğru bir ticaret midir ya da bu bir ticaret midir yoksa faiz midir? Hani Sora, soralım Seyda, şey, soralım Seyda inşallah soralım. Tamam Kürtçe'de cevap verebilir. Tamam Allah, Allah'a emanet olunuz. Selamet. Aleyküm selam. Ji Bursayê kerem ke hûn bi xêr hatin. Alo. Bursa. Alo. Belê, kerem ke. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Hoca çani başî? Elhamdülillah hûn jî baş in. Elhamdülillah çok şükür. Hoca persek min te rayê bû. Belê. Telefon genca ra rinde yo rind nîne. Kamê sêda pirsî inşallah. Wekî na pirsî de heye. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşê de inşallah. Sêde ku neqla cenazê çawa ye? Em bê mêrik ji Îstanbul rûdinê ama malayê li Mûşê wextê dibê ez bimirim bibim Mûşê. Ana yanî meriv kare bê wesiyet bike meriv kîlaga filan zatî filan mesela mekayîn defin bikin lakîn ne lazim e wesiyeta meriv cî bînin. Xusen mesela neqla meyîtî ji cîkî bibin cîkî dinê ev ya wesiyet jî bike wesiyetê ne lazim meriv cî bînin. Ne mesul in. Yanî xusen wexta Ama bînin jî karin bînin. Bînin karin bînin. Wexta pir zêde meşîqet tune be, zorluk tune be, mesref tune be, karin bînin. Lakîn tabî her kes kî li ku bine li wê bê definkirin daha çêtir e. Ku ne memleketê kafir û gawira be û cîk mesela ewk be. Mesela misaid be kî li ku bimire li wî defin bikene. Eshabiyê pêxember ji sedî no tîvî hal Medîneyê bû tev li dinyayê çûn herba û her yekî li cîkî şehîd ket û li wê derê defin bûye. Yanî ji ber wî awayê ev neqla meyîtê û îlam li filan derê defin bikin, karin wesiyeta wî bi cî bînin, neynin jî karin wesiyeta wî bi cî neynin ku ne misaid be. Sêde got cenaze şîn be çawa ye? Ana cenaze Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam divê feskirû mehasîne mewtakum. Win qenciyê meytê xwe bêjin. Wextê wedî canî pir spî be, zer be, nerm be, xweşayîkî hebe, ji xelqê re bêjin elamedê ji bo ku bibin şalî ser qenciya wî. Lakîn ku reş û hêşîn wan ya xwe tiştê nexweş wel dorî dî nebêjin. Yanî elametê qenciyê nîne. Belê. Sêde ku gotina min li der û dorê min giran tê. Ez heqî dibêjim. Divê gelo çima? Ana Xweda Ezze ve Celle dibê Ud'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî vel mew'izetil hesene. Di dawa însana bala reya Rabbê xwe bike bi hikmetlî û bi wehzê hesene. Hikmet ew xeberdanê ku berad ê qarsî de tesîr bike. Û bi wehzê hesen di cî de be. Ê hinkî ne wehza dikin sankî xebera bi xelqê re dikin. Wextê tu ne bi hikmet bêjî ne bi ew bêjî nebêjî. Yani heta meriv Li hinka nesîhet bike wî li zora wî were daha xwe xera bike nesîhet nekî çêtir e. Yani yek tebî teblîxa İslamê wacib e bi şertê ku tesîr bike. Wextê ku tesîr neke belî mesela belîx ma unzile ileyke min rabbike Xuda dibê. Mesela teblîx bikin eger ku fayde bide. Eger fayde nede Hinkî hene daha li eks û înadê diçin ne lazim tu bikî. Î meriv jî li gorî însana Fezekirî nefe'etî zikra. Tu teblîx bike eger teblîx fayde bide. Îca hinkî însan hene meriv ji wan re bêje xweşikayî meriv zane ku ew tê de tesîr bike goyê xwe de meriv. Lakî hinkî ku pê acizî bikin daha înadê bikin daha li qarşî mesela emrê Xweda werin meriv sikût bike çêtir e. Belê. Seyda go dedi ki Türkçe izni sormuştu Konya'dan izleyicimiz. Dedi hani eşimle beraber bazı sıkıntılarım vardı. Sıkıntıları aşabileceğimizi inandık. Sonra bana şu şartları koştu. Şunu yapacak, bunu yapacak, bunu yapacak, şu şartlarını yerine getirecek. Getirmedi boşandık. Evet. Ee, diyor acaba bu boşandıktan sonra da işte nafaka vermedi. Evet. Çocuklarına bakmadı. Ben de zorunlu olarak gittim çalıştım. E, çalıştığım işte çarşafla çalışma imkanım çok olmadı. Geniş elbiseler giyiyorum ama çalışıyorum mecburi. Bir de geçim sağlamam lazım. Seyda bu konuda ne diyecek? Bir kere o çocukların nafakasını vermemek erkek için eğer dindarsa. Yani şimdi bu Mesuliyet erkek nedir? eğer bir sefer eğer gerçekten kanuni madem çarşeflidir, deme dindardır, deme namaz kılan bir kadındır. Şerefli hasli bir kadındır. Eğer kocası şerefli hasli olsaydı yani Peygamberimiz diyor ebgadul halali ilallahi teala at-talaku. Allahu Teala en buğz ettiği şey talaktır. Yani bir kadın dört tane çıkıyla onu boşuyor, çocuklarıyla onun yanına bırakıyor. Tabii eğer nafaka da veriyor, vermiyor nafaka Vermiyor. babaya aittir. Yani kıyamet gününde o nafakanın cezasını o çeker. İşte bu bacımız da mesela o gidip e, çalışması eğer babası varsa, kardeşi varsa, zenginler varsa onlardan zekat alsın. Kendisi gidip çalışmasa daha iyidir. Yani eğer mecburi olsa çalışmaya, işte mesela geniş bir e, Tesettür faraca, yani. tesettür giyse Allah selamet versin. Yani Evet. Allahu Teala yani e, e, ona ve onun gibileri merhamet etsin. Lakin mümkün olduğu kadar dua etsin. Allah'tan Allahu Teala inşallah bir rahmet kapısı ona açar. İnşallah. Yani şimdi mesela bir kadın dört tane çizgi kendini mesela şeyi edemez. Besleyemez. Nasıl dört tane çizgi besleyebilir? O da zaten baba çocukların babası bir kere zulüm yapıyor. Yani zaten zulümdür. Yani bir insan şeref sahibi ise, yani eğer haysiyet sahibi Kendi olsa, çocuklarına onun bakmaz. kanuni, onun haysiyeti, şerefi, namusi olduktan sonra o boşar, boşayacak, gidip o da başkalarıyla evlenecek. Hiç umurunda değildir. İşte bu bacımız mümkün olduğu kadar eğer akrabalar varsa, o da olmasa zengin insanlara böyle Müslüman dindar insanlara halini şey ederse yardım ederler inşallah. Bele. Seyda temaşevanê me got li alî me wextê tirê korona uşaxê havînê. Me derva li mêjge solê didan pêşiya xwe hineka ji bo sola wan hunda nebe. Ji dibê gotine ku mere solê bide pêşiya secdê li mêj betal e. Dibê gelo tişkî wir heye ya na? Tiştekî wisa tune. Tişkî wir heye Yani di pêşiya wextê secda me re tişkî necis hebe mekruh e. Agir hebe me- mekruh e. Heykel hebin vana mekruh e. Resim mesim çişmiştir, evet. Yani şey wisa resim. Ew jî li mêjî xira nake. Yani li mêjî xira nake betal nake. Seyda goyek dibê sed gram zêr didim te zêrcî zêrger û ez ê mehê çar çîka bidim te. Çar çeyrega. Bele. Dibê gelo çawa ye ya? Aynı faizi. Bele. Yani faiz evet zêr bidî wele dibê ez işletmiş jî dikim. Lakin wextê ku ew ku wî sabit be, kare wî sabit be ev ya faiz e. Mesela ku ez ê sed gramî bidim te, tê jî işletmiş bikî. Zirar be ji xwe zirar ji kîsî sermaye diçe. Ku kar be jî yüzdelxa karê gere belî bikin. Mesela kar nîvî min nîvî te. Ewsa çêdibe. Yaxud di doyê min yekî te. Çawa ew e? Çawa ew ku bikin ew çêdibe. Ma Lakin sabit sabit wek olarak bide ez ê kirê. me yê ev qa bidim te ev ya faiz. Belê. Sê de heta maşallah ser xetê ne man bigirin. Müsaade we be. Ji Wanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm esselam. Ji bo Seydayê Mela Emre Sûriyek me heye. Belê. Min wê rojê alimek li televizyonê sêr kir got çar çeşît însan roja hîsabê Xwedê Teala nazim der te wan. Yanî berê xwe nade te wan. Yek ji wan digot ew ê şelê wan dirêj li guzeka pê wan derbas dibî yek jî ew e. Çawa dibe? Digot, Yanî ew Şalê wan şelê dirêj. Şalê wan ji ji guzeka wan derbas be. Ha, guzeka wan derbas dibe yek ji wan çaran yek ji sinifek ew e. Sûriyek ew yek jî Erê. Wextê mela cemaet niwêj dike niwêja sobê ya eyşa ya merxe. Wextê mela denglî dixwîne sersî dengî dixwîne İmamê Henîfî dibê guhê xwe denê yê Şafiî gere Fatihê bixwîne em ew ê çawa bike em Şafiî ne. Şafiî? Ez Şafiî me. Ê baş de ew Şafiî bikî. Ka min zêde pirsî inşallah. Hadi hadi Xwedê selametiyê bide. Emanetê Xwedê bî di xêr û xweşiyê de inşallah. Yek jî bo te tenê heye. Çawa? Yek jî bo te heye. Wextê yek soriyê xwe dibêje hêjka tam net te cewaba soriya wê neda ya jinkê yanî te mana wê hemî negot. A jinikê? He ya jinikê wextê li mêrê xwe boşamîş bibî. Ka mêzekin inşallah. He evê jî hadi xwe Emanetê Xwedê bî di xêr û xweşiyê de. Ehlen ve sehlen. Ji Bursayê kerem ke hûn xêr hatin. Alo, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Bi Suriye min hebû seyda. Belê kerem ke. Suriye min ewil min hefkî gustîlkan hebû min da zilamê xwe hûr kir. Min got tu ji min re bikirî ez ê wiya ji xwe re bikim xêr. Ewî ji got hema ji min re vê xêr li min jî terê ew ya yek. Yani tu bi xêra xwe dî. E min dabû wî hûr kir bû borcê min hebû hûr kir. Ka xêr lê dere nare tu dibêjî. E min jî got ku tu bistînî ez ê ji xwe re bikim xêr. Belê belê. Ew jî got xêr hema bid min bira xêr li min jî terê narê. Belê. Min got ez pirs dikim. A di diya jî em çi mirîşkayê canlî tînin em şerjê dikin. Daha yanê me temîz dikin ava kelî lê dikin. Em hundirê wan dernaxin. Ew jî şika divê navê çakiye. Ji bo hûn pir yanê wextî ne hûn şerjê dikin dixin nav ava germ ji bo pirçê wan rakin. E ji bo pirçe em hundirê wan dernaxin hêza em avê lê dikin. Ka em ê sêda pirsên inşallah. E tu xêra xwe jî pirsî haydê şeva. Emanetê Xwedê bîn xêrê xweşî de inşallah. Bîn xêrê xweşî de. Sêda got Ji xorta re telefon çawa yeke gelo? Çawa ji xorta re? Telefonê îstîmal bikin. Ê ka tu xwe bikujî xorta bikujî terka telefonê dikin. Telefon êdî bîye şertkî heyatê. Lakîn telefon bîye fîtnekî ketiye cêbika însana. Tebî di telefonê de Baş yê xirab. televizyonê. Ana televizyon di wexta tu yê qenciyê Vekî qencî ye vê xirabî xirab ye. Gerçi pirî terefê xirabî ye lakin dikarî daîm di qenciyê de xulanmiş bikî. Telefon jî wisa îro telefon hem qencî tê re hem xirabî tê re ye. Li gorî însan a Xwedê Teala çav daye meriv. Çavê xwe di qenciyê de xulanmiş bikî di xirabî de. Xwedê ziman daye. Pêxemberê me divê bi zimanê xwe girt got ekseru ma yedxulî nas ennare hazî. En pir tiştê ku însan misteheqî agirê dike bi ziman e. Ê lakîn ziman meriv pê zikrê Xweda bike û îbadet bike û Quranê bixwîne û weaz û nesîheta bike û teblîxê bike bê ziman hêç nabe. Lakîn bi tû van aleta jî wan ezayê bedenê ne. Tu qencî de qulanî qencî de xerabî de qulanî xerabî yanî. Belê seyda. Maalesef ji bo xatirê ortam pir xerabî ye. Ana mesela xusen Tirkiye de yani ev xerabîna heyasizî ev terbiyesiya ku nav pîreka de xusen çêbiye. Vê telefonê yanî binêre Di nav ciyê xwe de di binî lihêfê de kare bi însanê xerîb re bi telefonê canlî ola re bi hev re guliştîmîş bi mesaj Sêda got çar sinif însan hene got melakî wer gotiye xwe dara ra qiyametê li wan mêze nake yek jî ev e ku cilê wî jî guzeka wî derbas dike. Rast e. Sêda dibê çi? Pêxember Aleyhisselam selam dibê la yanzurullahu ila men cerre îzarehu tehtel Yanî axir gûzikê navê bi erebî min ji bîr kir. Yanî Xwedê Teala bi nezara rehmetê li wan însanan nanêre ku îzara wî mesela eba wî ya Xweda eger cilî wî di binî gûzikê de be. Heta dibê Hezretî Ebubekir dibê ya Resûlallah ê me tev wisa ye. Dibê ê te ne ji kîbrê ye. Ê ku ji kîbrê wisa bike an nav ereba de hinkî wisa bi rê de diçin ebayê wan Bi erdê ve paqij dikin. Ew ji kîbrê ji quretiyê wisa dikin. Îca ê ana biya adet. Wextê ku ne ji kîrê be israr nake nefse. Ê me teva se. Yekî ana kî mesela goya vanê ku divêre em nizam çî kin selefî ne. A ew kê xnî nivî çîmka xwe îca bîçimsiz tên xonê. Yani wexta ku urf tişkî çêbû ne ji kîbrê be. Dabe kîbir zira tune. Erê erê. Go seyda ew me go go zilamê min Gustîlka min bi girtiye zeman ku xêjê lazim ye xerc kiriye. Jê dayî min gotiye ka bide min ji xwe re çêke ez ê bidim xêra xwe. Belê. Were Hezî jî gotiye ji xwe xêr li min dere. Dê Ê xêr baş lê dere ana nare. en xêr ew e ku li eqrebaya bike. Pîrek kare zekata xwe bide zilamê xwe. Yanî mesela bide xerîbek zilamê feqîr e bide zilamê xwe. Hem silê rehmê ye û hem jî Rehmeta li feqîr e. Baş Yani baş. Seyda heft telefonê me hene em bigirin. Kerem ke. Ji İstanbul kerem ke hûn xêr hatin. Her du ji İstanbul'un. Selam aleyküm. Aleyna aleyküm selam. Seydayım çoğunum baş. Elhamdülillah Xwedê jewra hûn jî baş in. Elhamdülillah sağ Dengê televizyonê ka bigirin. Ha dengê televizyonê bigirin. Belê kerem ke. Seydayê min Pirseka min ji te hebû. Belê. Camî nêzî mala me ye. Ji ber vê nexweşînê ja dengê mele xweş tê mala me. Ez deriyê pencerê vedikim û mele dibêje ez jî li gorî wê qametê lê tînim mêja înê ez ji xwe dikim. Ecêba çawa ye? Nêzî camî li qib çawa li dawiya mele li pêşiya mele qible çawa ye? Ê wele tam li qiblê dirênim yan min camî li kêleka me ye. Tu nake pêşiya mele ne wisa? Ê wala herhalde dikeve pêşa mele çawa? Cayka min Seyda bipirsin inşallah. Û pirseke em nardinê jî heye Seydayê min. Belê. Baltûzam sebiyê wê çê nabin. Belê. Ja ji zilamê xwe boşanmiş dibe yanî çi ye boşanme dawesî vekiriye ecêba ji alî îslamiyetê çawa em xwestine bigîre. Ka em ê Seyda bipirsin inşallah. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşî de inşallah. Carekî dî İstanbul kerem ke hûn xêr hatin. İstanbul. İstanbul ê diya deng jê nayê. Belê qêj xetê ketiyê. Sîda ku temaşeyê me ew pirsayî derbas kir. Got em derin tavê dimija sibê mexrib û îşa. Em tayê mele dim dedî İmamê Şafii dibê Fatihê bixwînin. Ê Henîfî dibê ji xwe godarî kir dibê me kê bike ew Şafii ye. Ana ku bi deng bixwînin îmam ku bi deng bixwîne van ama godarî bikîn tişkî nabe. Çimkî mezhebê İmamê Henîfî, İmamê Ehmed bin Henbel, İmamê Malik wextê ku bi dem be karin godarî bikin hêç nexwînin. Ama Şafii dibê gere İmamê Şafii dibê îla bixwîne on kare win du îmam jî hema hev. Gavkî pêwî. Çimkî heta delîla İmamê Şafii de Pêxember aleyhisselam gotiye win du min tişkî nexwînin îla Fatiha xaric. Ku ev hedîs sahîh be tevî meriv jî İmamê Şafii me ew dibe. Lakin ji bo xatirê qelbê me mutmaîn e li dû xwe me bi dizî wisa li dû îmam herin çêtir e. Sede got em heywan mirîşka distînin. Tînin malê şer jê dikin. Ji ji bo şer pişê dikin ji bo xweş bipûrçikên dixin nav ava kelandî û der dixin û dipûrçik. Dibê çawa ye? Ana ku ew ava germ zêde kelandî be, ev jî zêde di avê de mîne, ew av tesîra wê avê li pîstxa hundirê mirîşkê bike û bigihîje goşt, ew necîs dibe. Lakîn tebî ana li çerm tesîr dike. Bi qederê ku yanî tesîr li hundir nake û pûrta wî jê dike û zirar nake. Zirar tune. Sîda ku camî nêzî mala me ye û dengê mele jî tê tekbîra wî her tiştî wî tê. Hinkî dikevin pêşiya mele û tavê wî dibin çawa yê dibî. Ana pêşiya mele çênabe û di kêlek rast ya çepê mele be jî gere sef wan bigîn hev. Ku ji para be Ku ji piştî mele bin gere 300 zîraî yanî 150 metrey dûrtir nîme. Ku 150 metre dûrtir be ew jî îtîbaa îmam. Em bêjin li kêleka camiyê ye, di rêyê me derbas dibe, sef nagihîje. Çênabe. Yanî wextê ku sef wan negihîne hev çênabe. Yanî wextê ku nexweş be jî xwe jê re fetwa heye. Belê. Bila ne camiyê. Ya nîvro bike. Temaşevanê me ser xetê sî de misada wan bigirin. Ji Şirnexê kerem ke hûn bi xêr hatin. Selam aleykum. Aleyna aleykum eselam. Seydayê me du pirsê me hene ez karim bipirsim. Belê kerem ke. Ez însanekî nexwendî go azan bide û li pêşiya alemê li mêş bike. Çawa ye ev yek? Ev bû yek. Û seydayê min niha însankî mesela em ê bêjin dolarê wî li yekî bin wa dolara bixwazê acîlen bixwazê wa dolara hûr bike yanî kê Tirkperesî. Ew însan bêjî bê wextê tê va dolara hûr kê Madem kî tê hûy kê ez wa pera bidime te yanî Tirkperestî bidime te çawa ye ew însan jî qebûl bike ev ka çawa ye ji pêvê xwe. Yanî qîmetê wan bide wê. Aynî bê mesela ew Erê aynî qîmetê dolara perê Tirkiyeyê bide. Aynen wilo wê mesela dolar biçine wê wa pera bidiyê de û Wek jî heqê xwe em ê bêjin ew jî qebûl dike. Belê belê. Yê ku em ê bêjin jê standî wê qebûl bike wa pere. Ka me sêda pirsê înşallah. Devera xwe derhetiye bidê. Emanetê Xwedê bîn di xêr û xweşî de. Ji Batmanê kerem ke hûn bi xêr hatin. Eşte razî bi Seyda. Selam aleykum. Aleyna ve aleykum esselam. Kerem ke. Soza dirêj nekim gêj nemehene pora xwe ji nêvî û bi xwar de sifir lê dixin û zor be jî diberdin. Û gavayê esrar diya dikin. Kamê seyda pirsê înşallah. Sorî kedî jî zekata dimsê çawa tê dan seyda. Zekata dimsê. Belê. Kamê seyda pirsê înşallah. Tamam seyda. Emanetê Xwedê bîn xêr û xweşî de înşallah. Seyda ku paltûza min ji ber ku gedeyê çênabin qey ji ya zimêrê demek wertê fehmê zilamê wê. Hevdû berdidin dibê gelo ew heqê wer heye gede çênebin xwe berd. Ana ki zarokê wê çênebin yanî doktor here doktor jî bê zarokê te çênabin. Yani mêrê wê berde berde yani. O Na na jinik jinik dawa berdana xwe. Ha îca ku mêrik zarokî çênebin û tibben jî doktor bê re zarokî çênabin. Yani pîrek kare ji bo ku seviyeyê çêbin kare berdana xwe bixwaze. Kare xwe bide berd. Heqê wê heye. Sêda got Yekî nexwendayî be, him azan bide û him jî li pêşiya cemaetê îmamtiyê bike çawa ye? Ana yekî ku nexwendayî be, lakîn mesela Fatiha û Etehiyatî wî durist bin. Di şerîeta Îslamê de ana cemaet pir muhîm e. Pêxemberê me dibê ku li mêşkî bi cemaet yek û 27 ê tekin. Ve nek lazim e îlla li camiyê be, li malê be jî. Wextê bi cemaet li mêşkî yekî bi wê 27 cara xêra wê Rivayet kiri 25 cara, rakî bir Gere et Fatiha et Tehiyatê durist bin. Fatiha û Etehiyatê gere durist bin. Ku ne durist bin, xetayî yanîş tê hebe ger pêşe wan îmamtî neke. Lakin Fatiha û Etehiyatê sehîh bin, sebî be jî. Sebiyê hê ema meyîz be, 78 salî be, ka li pêşiya cemaetê. Ne durist be, xwendayî be jî nabe. Xwendayî be. Sîdem seda bi deh telefonê me hene em wan jî bigirin. Ji Bitlîsê kerem ke hûn bi xêr hatin. Hocam rahatsız ediyorum. Ben az önce aramıştım. Evet. Ee, hocamıza soru sormuştum. Ben cevabını duyamadım. Ee, bir daha rica etsem hocamdan hakkınızı helal edin. Öğrenmek istiyorum tam olarak. Bir de hocama söylerseniz e, ben bir şeyleri yıkarken e, nasıl düşün? Televizyon sesini kapatın. Televizyonun sesini kapatın. Bir dakika, bir dakika hocam. Hocam e, bir şeyleri yıkarken sadece su ve sabun yeterli midir düşüncesinden bakmalıyım. Bir de öyle diyorum hocam. Yani siz toprakla yıkıyorsunuz değil mi? Evet toprakla yıkıyordum. Tamam. Gene siz cevabı dinlemediniz galiba. Kaçırdınız. Yok hocam duymadım ben. Kaçırdınız değil mi? Hakkınızı helal edin. Tamam biz daha soralım Seda'ya inşallah. Tamam teşekkür ettim. Allah'a Allah emanet. razı olsun. Allah'a emanet inşallah. Diyarbakır Kerem Kevin bixêr hatin. Selam aleyküm hocam. Aleyna aleyküm selam. Ee, hocam bir kadın kocasından haber Nasıl? üstü getirip biz yiyebilir miyiz yoksa? Sesini alamadım doğrusu. Ee, hocam bir kadın kocasından mesela bize bir yiyecek getirse Ne getirse? yiyecek. Yiyecek. Yiyecek getirir evet. Ee, biz onu yiyebilir miyiz? Caiz midir? Yani kadın getirmiş. Evet kocasından habersiz. Ha kocasından habersiz evden bir şeyler getirse. Evet. Soralım Seyda inşallah. Var mı başka sorunuz? Yok sağ ol. Ama birinin xêrê xweşî de inşallah. Ev yek temaşevanê me yê dawî bû îşev. Sêda got dolar, do deyn yekî dolar yekî ye. Wextê dayîna wî tê dibê ka dolar ji xwe tê dolayên bîne. Dibê o tam ji xwe tu bînî jî ez ê vin xirab bikim. Dibê heq qîmetê wan çi xwe digire a xwe bibire pereyê Tirk bidê wextê dainê de. Zirar heye ya nasıl? Zirar nake. Ana mesela zêrê yekî li yekî bin. Deyn da yekê wextê ku ê hûr bike dibê hema Xurama zêr be ev qase ema perê Tirk dem tişkî nabe. Hezretî Abdullah bin Ömer pêxember bi ya Resulallah em heywana difiroşin. Deva difiroşin em dîrhema dibin. Tebî dîrhem perê zîvin. Îca dînar ê zêrin. Wexta zemanî tê me bi dîrhema da em dêjin bi dînara. Bi dînar em dînar pêxember dibe ku fiyeta eynî rojê be. Kêmasî û zêdeyî çênebe. Yanî ev ya serrafiyetê zirar nake. Ev jî zêr deyn kiriye mesela zêrçî sed gram deyn kiriye mesela wê zêrî bidê dibê hema ev qa pere Tirk pere bide zirar nake ew zirarî. Sêde gone xortê me porê xwe jor dihêlin û virayî makîneyê dixinê dibê çawa ev ya? Wala ana pêxemberê me dê men teşebbeh bî qewmin fewe mînhum. Kî teşbîha xwe bi kê bike dibe ji wan. Ku ew elametê fasika be, facira be û dibe heram. Lakin ku ve erf nav Mislimanan de jî kusa çêkin. Halê hazir ne erf Yani mesela ji xwe bi şer'en por hinkî mervjêke hinkî bêle ev ya mekruh e. Lakin teşbîha bi xerab û nebaş be dibe heram. Ana mesela pirî genc hene porê wexê pîreka spara berdin ya xwe sa topik rêdin. Kesinlikle pêxemberê me dibe le'anta Xwedê li wî Mêrî bik tesbîha xwe pîreka bike û le'neta Xweda li wê pîrekê bik tesbîha xwe mêra bike. Yanî ev ya hanê heram e û pêxemberê me le'ent kiriye. Wanê ku porê xwe pişta serê xwe yan nef serê xwe de wek pîreka girêdin ew heram e. Seyda go zekata dimsê çawa ye? Ana zekata dimsê tune, zekata mewija heye. Heta tirî jî ki ve mewij. Lakin ana mesela yekî ku li gorî mezhebê İmam Hanîfî ana mesela ba me hinkî divê wala tiriyê me ne baş in em dikvêşin. Zekata wî dims din. Dims mesela ji daha yek em bêjin quwakî dimsê bidin li gorî mezhebê İmam Hanîfî dibe bedel zirar Bedel zirar nake. Seyda az önce arayan izleyicimiz hani daha önce biz meseleyi konuştuk demek ki kaçırmış. Dedi ki hani Seyda bir daha bize izah edebilir mi? Yani toprakla her şeyi Şimdi kendi bir toprak- necaset, her herhangi bir elbisede necasete maddi yani gözle görünen bir necaset varsa sen suyla yıkansan onun kokusu, onun tadı, Ve onun rengi gitse sabun da gerekmiyor. Ama mesela eğer sabunsuz gitmese sabuni kullansan mesela bu üç renkten birisi kalsa da yine bir şey olmaz. Mesela renk kalsa bazı mesela elbiselerde bu İzi necasetten kalıyor. rengi kalıyor. Yani iki e, vasf kalmasa bir tane kalsa da Zararı bir yok. şey olmaz, zararı yoktur. E, şimdi mesela bu sanki toprağı yani her yer toprağı kullanıyor. Toprak köpeğin ağzı bir yere değmiş ise o gerekiyor. Bu için Bir bu de fuzuli İslam'ın bir şeydir. tavsiye etmediği bir Yani şeydir. İslam'ın tavsiye etmediği bir şeydir. O, bir- Allah-u Teala diyor La tukaddimu beyne yedeyillahi ve rasulihi. Allah ve Resulü'nün önüne geçmeyin. E şimdi Allah ve Resulü'nün önüne geçmektir yani. Şimdi emir etmediği bir şeyleri siz yapıyorsunuz. Yeni bir şeriat getirirse o hem de kendine bir zorluk şey ediyorsun. Yani hatta sabun da gerekmiyor. E şimdi mesela bu e, bazı necaset yani mesela manevi necaset. Mesela çocukların e, tişi mesela bir elbiseye değmiş. Yani sen Suyla suyla şey yıkasan etsen yeter. bu kafidir Bir yani. dua da var Seyda sen söylemiştin. Duayı bir de onlara hatırlatalım. Yani Allahu Teala mesela bu dua Rabbi Euzu e'uzu bike min hemezati şeyatin ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. Kur'an-ı Kerim'de ayette orası Sure-i Şura'da hangisi şimdi hatırlamıyorum. Eğer onu bilmezseniz e, Allahümme inni e'uzu bike min ve min şeytan vesveseti henzeb. Ya Rabbi vesvese şeytani olan henzebden sana sığınıyorum. Onun şerrinden sana sığınıyorum. Daim onu da bilmese de euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Daima bunu kullansan inşallah o yani vesvese şeytandadır. İradesiyle Peygamberimiz diyor. kullanacak. O şimdi bir insan vesvese göre hareket ederse namazı da gider, ibadeti de gider, dünyası da gider, bedenisi de ahireti de gider. Ahirete gider. Hususen mesela bu aile üzerine bir yük olur. Yani onlar üzerine bir meşakkat olur. Böyle Öyle Seyda. yapmayın. Bunu geniş konuştunuz. Evet. Seyda e, dedi ki bir kadın kocasından habersiz bir yere ekmek götü- getirirse oradan yenilebilir mi? Eğer o yani mesela e, mesela kadın bilse ya o yeğenler bilseler ki kocasının izni değildir. Yani o istemiyorsa İstemiyor, ondan bilmediğini habersiz bilseler göndermez. olmaz. Ama onun isteği varsa biliyorsa bir şey olmaz. Seyda son soru burada e, elden bana verildi arkadaşlara yazdırmış. Evet. Diyor bir, uyuştur bir daha önce uyuşturucu kullanıyordu. Ana babası onu haklarını helal etmemişler. Ancak şu an kötü alışkanlıklarını bırakmış, tövbe etmiş, durumu ne olacak? Bir de uyuşturucu kullandığı esnada namaz kılıyor, Kur'an okuyordu. Kabul olur mu? Yani iki soru. Bir ana babası muhtemelen ölmüşler. Evet. Hakkını helal etmemişler. Bu adam diyor acaba ne olur durumu? Yani şimdi e, Peygamberimiz diyor yani mesela e, Perşembe ve e, Pazartesi günleri insanlara amelleri Allah'ın Teala'nın üzerine arz oluyor. Ama Cuma günleri peygamberlere ve ana babalara, hususan analara arz oluyor. Eğer bir insan iyilik yapsa ana babalar yani hoşlarına Ona gidiyor. gider. Eğer kötülük günahları yapıyorsa ona dua ediyorlar. Ya onlar hatta peygamber diyor La tu'zu emvatakum fi makabiri. Siz e, ölülerinize kabirlerinde onlara eziyet vermeyin. Ashablar ya Resulallah biz nasıl eziyet veririz? Siz günah yapsanız onlar halsiz oluyorlar. İşte eğer tövbe etmişse o mesela o pisliği terk etmişse inşallah onların hoşuna da gider. Onlar helal ediyorlar inşallah. Bir de dedi ki bir de uyuşturucu kullandığı zaman namaz da kılıyordu o zaman. Şimdi o eğer bir insan Sarhoş aklı değilse- başında olsa, içki de içiyorsa, nama, zamanda Sonra namaz da ayık kılınıyorsa oluyor. o günah Ayrı. yani vel vezn yevmeyn hak yani günah ile Evet. sevaplar ölçüleri, tartıları oluyor. Hangisi fazla ise ona göre şey verir. Yani kabul olur yani. Mal tavsiye خوش razı İnşallah. inşallah taala. تماشاوان هجا مشاهد دايا برنامه خو حيا هفته كدنا بين خير خوشي ده امو خو دسبين ربي عالم خدای تعالی. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.